Dem baş bînerên hêja. Geracê giştî ku ev gerace dikevîte pişt yarîgeha yana Duhok geracê giştiyê kevn e. Beşekê wê taybet bû bo cihê taybet yê fêrkirina trombêla şofêriyê bû. Rexekî dijî yê taybet bû bûbû geracê trombêlên barhelgir yên keya û dotan li vêrê tirawastiyan ev e nêzîkî 10 sala ye cihê wan li vêrê bû. Lê ev e çend rojeke ev ciha hatiye xirabkirin û nehatiye çêkirin ve şofêr li vêrê ne gazdeh hene em bizanîn ev e çend roje hatiye xirabkirin eger çibûne li vêrê hatiye xirabkirin berê te baş bîtin ev cihê hîn vê gavê lê ev e geracê hewa bû ev e kengî hatiye xirabkirin. Ev e çend heyvê bî? 22 heyvê ye xirab kirî. û hema şevê tatin ev xurfe û ev bera û ev hemiyet kîne bêrê bê sî şu sebeb û kesê got ev rû sibahî de xirab kin û xirab nekiriye û ev yani teqrîben 20 roje 15 roje xirab nekiriye û û em ê manya li vê seyarên me dotanîne jî hemî em ê çûne ser vî şarî Xwedê qebîl nake jî em ev 10 sal e di be em ê îcara xwe dene Seydayê Remzî ewî îcar kirbî. Me îcar dawî gote Remzî derkeve û piştî hingê tatîn ev vêrê xira xirab kirî û em çiş meselê jî nizanîn û. Çend şofêr vêrê kar dikin ewil vêrê? Em gelek bîn. Em ji ewilê vê teqrîben em 52 bîn. Em ji ewilê 52 seyarê ergel yanî yetbarî vêrê vebûn. Piştî hingê em kêmatiyê da em man heşt sayeqê man yê du tana. û du etîko ne û hema yahul vêya bê serober kirî û henda axa kiriye tirêkê de nahêlin jî em bêne jû be. Çi saeta jî gote me derkevin em hemû dê silfekî lê din dê derkevin em emrê hikmetê. Nizanin eger çi nebû çi xirab kiriye. Em em çi gotî dê xirab kin nizan kesê çi ya dirist bo me negotiye. Hema got gote. Daxwaziya we çi ye? Hema daxwaziya me ew e bo me rêkekê bibînin bo geracê me yê dutana em heft heşt seyare ne nemîne sevan şer'a bo me erdekê berçav bibînin ku cê rizqê me lê bîtin. Ev e pişt benqê saheka lê ya betal e. Hema em dê bi xwe çîne wêrê heke pêlin em dê çîne wêrê seyarê xwe ben wêrê rastînin cihê rizqê me ye. Me evet dibêtin me çi dî me çi daxwazî dî nîne ji bilî bê bes bila bo me rêkekê bibînin yanî îlacekê li halê me bikin ne ava dikin û ne têlin em em bîne geracî de û geracî eve 10 sal em dibêrê be em nizan jî eger çi ne û hema eve ya îna rêka me û em jê rezîl bîn ber van dîwara û ber van ser van resîfa û ber vê heta vê ji hema me dibêt hikûmet îlacekê li me biketin. Belê. Ebom ev erdê kê ye ve tu nizanî yekî. Edre tabiî nadiye ye. Gel 24 mekteba tabiî nadiye em îcarê dîne nadiye. Nadiye jî xirab kirî gotî em dê çêkîn. Û ya ev gilê şehîd kirî bêrê em daxwazê ji muhafizê jî dikîn û bi hemî berpirsê Duhokê li hewara me seharê bêne bêrê heko em neheq bî bila me bigirin. Bila min bigirin. Ewlî min vî ser vî şarî min bigirin. Daxwaza min ji mihafizê ew e bila derkevit bêt pisyara xelkekî bikit, bêt bajarê xwe tevtêş ket, bêt mihafiza xwe tevtêş ket. Ev e rewşa mihafizê ye, ev e evî da mihafize dîkorê mihafizê ye berexe de ev e tu dê bêjî hinda malê vêrê xirab kirî. Bes bêt çarekê li van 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 kolka biket. Ev e kabîne bi xirab Ev e kabîne bi xereke xirab kirî. Daxwazê ji we dikîn vî gilêşê ji vê rakin heko me nehewînin jî me derbêxin. Daxwazê bikîn, daxwazê ji Duhokê bikîn, muhafizî bikîn, ji midûrê beledî bikîn, siharê zûtir wexet bêne ser xetî bêne vê pişta nadiyê. Zûtir berî biçine dewamê bêne vêrê. Hiş wan dewam neke. Em gelek em teqrîben heta 200 300 kesa bige vê em ê bê barkînî ji vê geracî. Heta loriyê çîmento jî vêrê sekinîn û dibirin valet kirin. Û şahînê sûkê jî vêrê sekinîn. Em ê bar tînandin. Wekî piskêta, wekî tiştekî tînan vê sahê vala dikin û dibine sûkê. Hemî tişt. Hinde cara mîşayê jî tatin sekinî lê. Yani bê sebeb û bê ewêdî berexedê bajêr çendî kirê dikirî. Ema tu berexedê bajêrê Duhokê. Mixabin hol Duhokê. Negotiye di vêrê kene çi? Negote dikîne çi. Ev bete bete bet. Hema yê bijî dê xirab kî dê çêkî ser nadiyê be. Ev vîna te temam nekire. Hêj ev temam nekire. Bijî mam tu zanî çi. Xwedê ez jî nizanim. Esebê nizanim. Gela zarbê denaye min û zêde jî zarbê denaye me. Heko ez daxwazê ji muhafizî dike ku muhafiz biçêt bête ser çû bêt qesta vêrê biket bila bê zûtir wexit bêt. Bila muhafize muhafizê doke çareserekê li alemê biket. Xelkê xwe biket. Ne biçete bo min dewamê li dahirê ve biket. Bila bêt pisyara min biket, pisyara xelkê xwe biket ka çil xelkê wî hate. Em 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 vî tiştî ser xwe qebîl nakin em dê paşî çi da em dê evî dê xwe bîne cihê bilind paşî bila wî nebêjin ew bepirsin. Em dê ez xwe dê her bim. Ema ev ev bila baş gol me bibit walla ve billa dê teqrîrekê xwe bi meselalî ez. Bêja daxwazê dikim bila ez pêdî bêne vêre ez Ehmed Silêman Gulî bila bêt ser xetî ez ê gel axivim. Ka bila min daxilkîn îctimaî ez gel îctimaî gel wan axivim. Ka bo çi hol vê alemê dikine. Ha ya min eve ye. Mam tu jî li vêrê kar dikey? Hin jî tu ev çend sala tu li vêrî? Xwedê eve 2016 me hatine vêrê heta erê erê wala erê wala ama evî kî bû me sehgine cihekî yan. Piştî eve xirab kirîn çi dikin? Xwedê me ser voşara hema. Erê hema ser voşara ber vî germê erê wala. Ama daxwaziya me eve bû me çi dîne bû erê wala. Demê eve xirab kirî got ewe dê xirab kên tişta we mane li bin ve. Ev ca muqawilî gir bû got muqawilî dê xirab kên çi tiştê me nemat bin ve ne. Belê ewî girt bî got ev got derkeve erê wala. Em bergen me sotîn em ave erê wala bira. Memnûn bira saxbî ser çav. Ser serê min seyda ser çavê min. Bînerên êja eve beşek ew şofêrên ku li vêrê kar dikin eve gazdên wan ew bûne. Geraç bi şêweyekî giştî hatiye xirabkirin lê ew jî nizan bû çi hatiye xirabkirin û ka dubare dê vêrê bîte çi ve. Lê bi gotina wan ku ev erde yê Nadî Dihok e û daxwaz dikin ku gazdên wan jî berçav bêne wergirtin taybetî bi rêka parêzgarê Dihokê.